Yanî lihevkirin çêbû di xalên sereke de ji bo mafê gelê Kurd di Sûrî de, ji bo sîstemên di Sûrî de bi çi rengî, ji bo pirsgirêka Kurd û her wiha di gelek xalên yanî êm bêjin belgeya fermî me li hev kir. Belkî hinkî zehmetiyên çêbû û her wiha derengbûn çêbû, ev belge wê çawa bê ragihandin? Belkî wana dixwest di riya ragihandinê de wek ez bêjim beyankê derkeve, partiyên siyasî ragihînin me jî me dixwest di erêkirina konferansê de ku her kes beşdar bibe. Şer'iyeta xwe ji civakê ez bêjim ji kesê ê konferans bigire. Ev hinkî rastî bû astengî li pêşiya me. Lê ez bêjim di encamê hevdîtinên yê ku kesên garantor û ê ku vê însiyatîfê rabûn di encamê de aliyên din jî gotin em ê werin konferans. Encamê herî talî em hemû zanin berî çend roja hat ragihandin ev konferans êdî wê bê lidarxistin hîç dê mehê. Ji ber wê jî hazirî jî li gor wê hat kirin. Lê em bêjin ev îro diro belkî ji aliyên di de gotin hîn çend roj me divên ji bo meselê hazirkirina ji bo kesayetên em tevî bikin. Ji ber vê yanî em dibêjin di hîç dê mehê de yanî îhtîmala herî mezin wê em ê nikarîbin. Yanî biryara dawî 18 mehê konferans çênabe. Wê zehmet be em ê nikarîbin li dar xin. Rastî belkî em wek aliyê xwe hazir in. Ji ber ev demek baş em serê kar û xebat dikin, komîte hene. Yanî em dikarin 18 mehê jî çêkin. Lê em dibêjin gerek aliyê dijî tê de hazir bin. Yanî em hûn yanî hûn wek aliyê we wek PYD partiyên dî hûn hazir in yê ne hazir Ê encûman e. Ew jî dibêjin hinkî hîn wext ji me divê heta em endamê xwe diyar kin. Hinek hazirî kesayetê em tevî bikin. Hinkî ev pirsgirêk mane me jî me got yanî em vê qas wextî mane û ev gava dîrokî rastî di Rojava de ez bêjim bê çêkirin konferansa netewî wek belgî berî niha jî yekîtiya netewî çêbûye lê ez bêjim hêzên duwelî wilo bi zorê anîne cem hev lê îro em bi xwe bi xwe însiyatîf ji vir e Birêz Mezlûm Ebdê bi rê ve dibe. Her wiha îro em bi xwe bi xwe li kom dibin, wesîqa xwe cahiz dikin, bi hev re bi elan dikin. Yanî çend roja me got bera, bes bera ev konferans çêbibe û her kes jî beşdar bibe. Ji ber vê em bêjin 18 mehê ez neyeqînim çêbibe. Îhtîmalê çend rojê de paş bikevin ev jî li ser daxwazên aliyên din ji bo hîn haziriyê wana kê ne temam in.